Mehmet Göktaş, doğru haber. Gelo rêz filmekî televizyonê heye ku tê de sapixtî tune be. Bi rastî di rêz filmekê televizyonê de ku tê de têkiliyên sapixî tuneye gelo filmek heye yan na? Min beriya çend salan röportajek bi nivîskarê çîrokekê re hatibû kirin xwendibû. Ji nivîskara sapixtî û têkiliyên qedexeyên çîrokî hatibû pirsîn. Wiha bersiv dabû. Heramî û guneh sermayeya me ye. Li Tirkiye çîrokên herî zêde tên xwendin û senaryoyên dikin fîlm tenê sermayeya wan têkiliyên sapixtiyê ne. Ne wiha be tu çîrok xwendevanan nabîne, tu rêz fîlm şopîneran nabînin. Hêla bêêşî mişteriyan vê yekê kiriye wek halekî hêviyê. Ger keçika me ya narîn bi cinayetê nehatiba kuştin, li Tekirdağê keçika me ya silayê neketiba lê nerîna awarte, kesên sapix qet wê nehatiba rojevê û deşîfre ne bibana û wê li ser wan bihatana girtin. Ma ne wiha ye çîrokên van sapixan, rêz fîlmên wan sehneyên herî cazîb ji teref însanên me ve êdî bi tu awayê xweş nedîtin nayedîtin. Xwezîka vanan tenê bi rêz fîlman mabana, medya ku şohretên dikin taca sera heyata wan jî ma ne wiha ye. Ger wexta lîstekvanek bê ji bîr kirin, bi têkiliyên sapix xwe dixin bîra mirovan, xwe dikin xeber û bi vê rêyê behsa wan tê kirin. Ma şohretekî hatibe ji bîr kirin wê çawa bê rojevê? Yani guneh û heramî ne tenê sermayeya fîlm û rêzfîlmên wan e, di heyata rastîn de jî vê sapixtiyê sermayeya wan e. Ma ne wiha ye ku tiştekî pere bike çi meziyet û hunerên wan hene. Qatilên keçika me ya narînê hevkar kesên dixwazin meseleyên veşêrin, di dawiya dawîn de wê bên tespît kirin û bên ceza kirin. Ji xwe kesên hatine bin çav kirin û girtin, ji wan pêvetir ne tu kesin. İddiaya tu kesan jî wiha tune ye. Feqet van kesan wê tenê ji cinayet û alîkariyê cezayê bigirin. Lê têkiliya qedexe ev ne sûce ku ceza jê re bêdayîn. Bi rastî giliya me tenê ne kesên sapix bê ceza bimînin. Li ser eknanan hewesandin tê kirin û dike taca serane.